Ana bandora Serok Apo li Rojavayê Kurdistanê her kes dizane berê 20 sala Serok Apo li vir maye û bingeha rêxistinbûyîn û welatparêziya vir wî ava kiriye û bandoreke wî pir mezin li ser civaka vir heye û pêvajoyê piştî wê jî herdem ev qad wek qada Serok Apo tê naskirin. Yanî berê jî bi salayî ev Rojavayê Kurdistanê dihat gotin Rojava jî û heta herêmên din î Sûriye û Libnan wek qada Serok Apo dihat naskirin û hîn jî bi vî rengî pir kes pênase dikin. Bandora wê êdî û bi taybet vê pêvajoya ku pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk û çareseriyê eger ew hat guhertin ber bi rêbazên aştiyane be, di vê pêvajoyê de isbat bû ke Serok Apo dema ku vê gavê davêje ne tenê ji bo Bakur e. Yanî bandora wê li ser Rojava jî çêbû. Heta dema ku daxuyaniya 27 Şubatê çêbû, piştî wê yekser li Bendava Tişrînê şerê ku hebû hat rawestandin û bi saya wê pêvajoyek aştiyê çêbû û bi saya wê peymana dehê Adarê jî çêbû. Û heger ana jî di van roja de ev şer hat rawestandin, yek ji faktorên ku bandor kir çi bû? Helwestê serokatiyê ku pir cara ev digot, digot Rojava xeta min î sor e, heger israrkirina li ser êrîşa ser Rojava berdewam bike, wê çaxê pêvajoya ku min li Bakur dest pê kirî dikeve xeteriyê. Ev tê çi manê em wisa jê fêm dikin. Yanî bi wateyeke ji wateyan, yanî serokatî dibê hûn zêde bi ser Rojava biçin, ez ê vê pêvajoyê bi dawî bikim. Yani bi dawî nekirî wê bêjî yanî ne ez bi dawî bikim xera dibe. Bi rengekî xwezayî xera dibe. Ê ev da diyarkirin ku rola wî sereke bû. Ge ev pêvajo tu naba dibe ku ge hîç ev ê Şamê ne dehê Adarê îmzet kirin û ne divê ev agirbest jî çêdibûn û ne qebûl dikirin peymana jî ji ber hêza piştgiriya wan dike hêzeke mezin e û wê êrîşê xwe berdewam kiribana. Mehek, du meh, sê meh, heşt meh, salek wê êrîş berdewam kiribana heta ku bixwazin tunekirinê pêk bînin.